Jinavên uçan radyo dengê gelden başkodarên hêja îro çardehê Tirmehê 2025 duşem li Brükselê saat 9 li Amedê de. Em ên nûçeyên serî pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poye. Rêveberiya Xwesêr têkildarê hevdîtinên bi Şamêre daxuyaniyek da Rêveberiya Rojava têkildarê hevdîtinên dawî yên bi desthilatdariya Şamêre daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hat gotin ku di hevdîtinan de nûnerên desthilatdariya Amerîka û Fransayê jî amade bûn û wiha hat gotin. Pirrengiya li Sûriyê divê were parastin dem hatiye em zimanê ku parçebûnê kurtir dike derbas bikin. Pergala Demokratîka Pirrengî Adaleta Civakî û Keviya Zayendî destûreke ku mafên hemû PKK'yan wîsûger dike daxwazên herkesîne. Rêdkirina van daxwazan û wezîfedana wan bi cudaxwaziyê rastiya dîroka têkoşîna Sûriyê ya li dijî zordestî dagirkeriyê berover jî dike. Sûriyeyê ji ber pergala navendî gelek êş û zehmetî kişand. Ji bo vê jî di avakirina Sûriya nû de divê sîstema ne navendî were bijartin. Em dev ji armancên şoreşa 15 adarê û 19 Tirmehê bernadin. Li ser vê esasê em dibêjin ku em amade ne li ser bingeheke demokratîk tevlî saziyên dewletê û sazkirina destûran û ya Sûriyê bibin. Rêveberiya Xwesêr herî dawî wiha dibêje li hemberî hewldanên derxistina aloziyên hundirîn rawestandin û diyaloga Sûriyê ji hewldanên têkbirina wê biparêzin. Hêviya gelên Sûriyê di dewleteke sivîl, demokratîk û adîl ya ne navendî ye. Li Girêspî û Silûkerê dijî dagirkeriya Tirkiye xwe pêşandan hat li darxistin. Şêniyên bajarê Girêspî û Silûkê yên dagirkeriyê xwe pêşandan li darxistin û daxwaza eşkerekirina diziya genim û hinartina ku jalê Tirkiye ve hatine kirin. Ajansa Anhayê ragihand ku gel daxwaza derketina hêzên dagirker ji xaka xwe jî kirin. Ajansê got ku dewleta Tirk û çeteyên wê piştî êrişên nihê cotmeha 2019 Girêspî û Silûkê dagir kir û ji wê demê ve dizî, talan û sûcên hovane tên kirin. Girtiyên ji tevgera azadiyê yên lêgirtîgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di salvegera 43 aberxwedana rojiya mirinê ya çardehê Tirmehê daxuyaniyek da. Girtiyan di keseta Mehmet Hayri Durmuş, Kemal Pîr, Akif Yılmaz û Ali Çiçek de hemû şehîdên azadiyê bi bîr anîn û gotin em soza xwe dubare dikin ku em heta dawiyê xwedîlek neşopiya şehîdan derbikevin. Berxwedana çardehê Tirmehê faşîzma 12 îlonê têk bir û rêbaza serkeftina li Kurdistanê radîstî gelê Kurd û Milîtaniya Apoyî hate kirin. Rêbera Pojî got çardehê Tirmehê rehê PKK û rêbaza têkoşîna gel û milîtanên dixwazin bi ser bikevin. Rastiya tevgera azadiyê li ser vê mîratiya wan li hengên ku destan nivîsîn û bi fikir û felsefeyê rêbera Po gelê Kurd ji tunebûnê rizgar kirin hate avakirin. Îro jî gelê Kurd gelên li Tirkiye rûşlata navîn bi manîfesto aşîtî û civaka demokratîk ber bi serkeftinê ve dimeşe. Li ser vê bingê em bank li gelê xwe û hevriyên xwe yên li zindanan dikin ku li ser xeta Kemal Pîr xeta çardehê Tirmehê hîn baştir fêmtir bikin û bi paradigmaya dema nû ya rêbera Po têkoşînê mezin bikin. Civînên ber bi civaka demokratîk ve berdewam dike hevdîtinên civaka demokratîkên Dem Partî duh jî li taxa Gündoğduya Şirnexê li taxa ya Fasê ya Cizrê û li gundê Derbaçiya û Cizrê bi gel re hevdîtin hatin kirin. Parlamenterên Dem Partiyê Nevruz Uysal Aslan û Mehmet Zeki İrmez û gelek kes tevlî civînan bû. Li civînan de banga bi dîmen ya rêbera Po merasima îmhakirina çeken ya Koma Aştî û civaka demokratîk hatin nîşandan. Pişre parlamenter têkildarî pêvajoyê axivîn û li nêrîn û pêşniyarên gel guhdarî kirin. Kesên di Komkujiya Zîlanê de hatin şehîd kirin bi bîr anîn li Wanê ji bo 95 salvegera Komkujiya Zîlanê ya sala 1930 li navçeya Erdîşê merasima bîranînê hat pêkanîn. Merasima bîranî pêşengtiya Dem Partiya Erdîşê li gundê Komkujî lê hatibû kirin hate pêkanîn. Piştî rêzgirtinê hevseroka Dem Partiya Wanê Gülşen Kurt axivî û got Komkujiya li vir hatibû kirin di dîroka cîhanê de weke rûreşiyeke cihgirt. Em dizanin ku di dîrokê de li
دیجی گله کرد گله کنکوژی هاتنه کرن ji koçguriye hatta zilane roboski de her konkujiye de jin zaruk u kal hatine şehit kirin gele kurd dîsa jî ser li ber zilma da girkeran netewandiye û vê têkoşîna xwe bidomîne piştî daxuyaniye beşdaran qaranfîl danîn cihê komkujî li hatiye kirin piştî jî sînevizyona li ser komkujiyan hatiye pêşandan. Kesên di komkujiya Pürsûsê de hatin qetilkirin hatin bîranîn însiyatifa malbatên Pürsûsê bi boneya dehemîn salvegera komkujiya Pürsûsê şeva adaletê li dar bixe bîranîn de di hevdehê tirmeyê de li navçeya Kağıthaniya İstanbulê bê li darxistin li bendeya ku bîranîn bi girseyê bê li darxistin di bîranînê de grup vardiya û koma ve jin jî bi stranên xwe bêjin. Cenazê şervana YPJ jinda botan li Kobanê hat veşartin. Şervana YPJ Siham İbrahim bin Asnav jinda botan di 25 Kanuna 2024 de li Qaraqozaxê şehit bû. Duh girsiyê Qarabalık cenazeya şehit jinda birin pakrevangeha şehit dijde. Di merasimê de gerlayê HPG Qahraman Kobanê Birnav Mustafa Hanîfî ku di hevdê Hezîrana 2019 de li Zapê şehîd bû jî hate bîranîn. Piştî rêzgirtinê hevserûka desteya jîngehê ya kantona Firatê Almaz Romî axivî got şervanên me bi berxwedaneke destanî li dijî çeteyên Daişê têkoşîn kirin û serkeftin bi dest xistin. Şervanên me bi lehengê êrişên dagirkeriyê li bendava Tişrîn û pira Qaraqozaxê têk pirin. Em ê bi rihê berxwedêr yên şervanên xwe li ber xwe bidin û têkoşînê mezin bikin. Em ê heta dawiye li şopa wan bin. Pişre wesiqeya şehadeta şehîd jinda botan û Qehreman Kobanê hatin xwendin û radestî malbatê wan hat kirin. Di dawiya merasimê de cenazeya şehîd jinda botan bi tilîlî û duruşmayan hat veşartin. Alçiçek li warê xwe Amedê bi coş hat pêşwazî kirin. Sedat Alçiçek di sala 2009 de li navçeya Sêrtê berwarî hate binçavkirin û hate girtin. Dadgeha Tirk jî ew bi 16 sal ceza kir. Saadet Elçiçek piştî li gel girtina xwe duh sibehê ji girtîgeha têkîr da tîpa vê fê hejmariyek hate berdan. Alçiçek çû warê xwe Amedê û ji aliyê malbata xwe dayîkên aştiyê rêveberên Dem Partî û Tuayê derê û gel ve bi duruşmeyan hat pêşwazî kirin. İspanya'ya Ahmet Dikmen girt. Ahmet Dikmen ji ber cezaya hepsê 20 salan di sala 2013 de ji Tirkiye koçî Avrupa'ya ker li Belçika dijî. Dikmen duh çû herema Valencia a İspanya'ya û li wir hate binçavkirin. Malbata Dikmen got raydarên İspanya ewil ji me re gotin ku ew li Valencia'ya û vê bibin dozgeriyê. Du jî gotin ku vê bibin Madridê. Du jî polîs saat derdora 12 hûnîvan li me geriyan û gotin ku şevê din kurê me birine Madridê û bi daxwaza îadekirinê wê sevkî adliyê were kirin. Li Ranya ji ber agir bi dehan seval mirin rêveberiya parastinê ya şaredariya raperên ragihand ku li gundê Beroj ya ser bi bajarokê betuvat ya Ranya agir girtiye çewligek ya lawiran. Ji ber agir heştî gîsk 40 mirişk û 20 qaz telef bûne. Rêveberiya parastinê şaredarî raperên anî ziman ku sedema agir ji ber elektrîkê derketiye. Li Hewlêrê dronek hate xistin li gurê Rojnivsê duh bi şev dronekê xwe kuj li nêzî balafirgeya nav Netewî ya Hewlêrê hatiye xistin. Li gurî dîmenên di torên civakî de belavbûne dron biriya mûşekan hatiye xistin. Hat gotin ku tiştek bi kesî nehatiye piştî bûyerê hêzên asayişê gihîştin cihê bûyerê û lêkolîndan dest pê kirin. Çavkanên herêmî gotin ku di demê dawî de gelek dronên xwe kuj li Herêma Kurdistanê hatine xistin. Li heya niha nayê zanîn ev drona gerêdayî kîjan hêzane.
Di 24 saatan de li Xezayê herî kêm 339 kes mirin li gorî daxuyanê Wezareta Tenduristiya Xezayê de 24 saatên dawî de êrişên İsraîlê yên li ser Xezayê de herî kêm 339 Filîstînî jiyana xwe ji dest dan û 425 kes jî birîndar bûne. Televizyona El Cizîr jî ragihand ku balafirên bê mirov ên İsraîlê bazareke li bajara Xezayê kir hedef û herî kêm 10 kes jiyana xwe ji dest dan û gelek kes jî birîndar bûn. Hat ragihandin ku di êrişê de Doktor Ahmed Qandîl ku li nexweşxaneyê El Ehlîl Baptîst dixebitî jiyana xwe ji dest daye. Hêjanî birbirxistinê tevî van daneyên dawî hejmara Filîstînî ku di êrişên İsraîlê ku cotmeha 2023 de dest pê kir de jiyana xwe ji dest dan gihîşt 58,026 kesan. Lê tê texmîn kirin ku hîna bi hezaran kes dibin gavilan dane. Li aliyê din lêkolînên zanistî yên serbixwe diyar dikin ku hejmara fermî rastiyê eşkere nake û hejmara kesên jiyana xwe ji dest dane zêdetir e. Belê ku dencemên çend serî pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.